Belê temaşevanên hêja vê heftê jî me raşte tûrikê xwe me berê xwe da Nisêbînê, Nisêbîna rengîn. Me tiştana ku zûgotinokê xwe ji bona wan amade kirî. Ka werin em bi hevdûr bernama xwe bişopînin. Tu çay baş? Baş im sax bî ka hûn çawa ne? Em jî baş in spas dikin. Pirsa min tê. Medreseya Sor li kîjan bajarê Kurdistanê ye? A. Erzurum B. Mêrdîn C. Betlîs D. Cîzre. Cîzre mi ola? Belê. Saet xweş. Û zûgotinokek tiştanoka min heye. Jina bavê mirov dibe çî mirov? Jina bavê mirov dibe çî mirov? Jina bavê mirov dibe pîrka mirov û çi bidê? Jina bavê mirov. Û zûgotinokek min heye. Heft elb kef, heft elb zift. Heft elb kef, heft elb zift. Mîna min bêje heft elb kef, heft elb zift. Heft hev kelf, heft hev zilf. Sê cara. Heft hev kelf, heft hev zilf. Heft hev kelf, heft hev zilf. Ji bajarê ku navê wan hatiye guhertin, kîjan şaş hatiye nivîsandin? A. Dêrsim Tunceli B. Hewlêr Erbîl C. Dîlok Antep D. Semsûr Urfa. Semsûr Urfa. Belê saet xweş û tiştanoka min tê. Jina bavê mirov dibe çî mirov? Jina bavê mirov. Dibe çî mirov? Û tiştanoka min heye, zûgotinokek min heye. Heft elb kef, heft elb zift. Ew me fem nekir ya. Ev zûgotinok e. Mîna min tê bêje. Heft elb kêf, heft elb zift. Ez bersiva wê nanizanim wala. Veya ne bersiv e. Veya tê wek min dubare bike. Wek te dubare bikim he. Gotinok e e. Heft elb zi, heft elb kêf, heft elb zift. Heft elb kêf, heft kelb zift. Heft elb kêf, heft kelb zift. Pirsa min tê. Hem masî pê tên girtin hem jî tentene pê tê çêkirin. Navê veya çi ye? Masî jî tu pê tê digirin û tentena tu pê tê çêkirin. Kurdiya wê. A teşî, B nik, C şiv, D tîrik. Tîrik de. Lig. Saet xweş nik e. Navê wê bi kurdî nik e. Belê û tiştanoka min tê jina bavê mirov dibe çî mirov? Û zûgotinokek min tê heft elb kef heft elb zift heft elb kef heft elb zift tê vêya wek min bêje. Heft elb kef heft elb zift. Bes abla bes e dima Ya zûgotinoke ma vêya gerek bê gotin. Tu nikarî bêje. Heft elb zift heft elb kef. Ev çi abla ji bo xwe dest. Veya zûgotinok e. Wek min tê dubare bike. Heft elb zift, heft elb kêf. Asfalt. Pirsa min tê. Di çîrokek zarokan de ya ku li birca belek keleha ku tê zîndankirin û bi porê xwe yî dirêj tê naskirin. Hûn dizanin belkî çîrokekê ya ku zaroka heye porê wê dirêj e. Erê. Di birca belek de tê zîndankirin, tê asêkirin di wir de. Navê wê çi ye? A. Polyana B. Rapunzel C. Gretel D. Keçika Porsor. Keçika Porsor. Polyana. Bê abi. Erê, saet xweş. Û zûgotinokek min heye. Jina bavê mirov dibe çî mirov? Jina bavê. Ne kuro xelkê şaşi. Û tiştanoka zûgotinokek min heye. Heft elb kef, heft elb zift. Heft elb kef, heft elb zift. Heft elb kef nizanim abla ne. Heft elb zift. Heft elb zift. Heft elb bek şinewle nizanim abla. Pirsa min ev e, tejikên mirîşkan çend rojan de ji hêkê dertên? 20 rokê. Belê. Te xwe dîkir? Te baştir. A. Pir baş e. Û tiştanokek min jî heye. Jina bavê mirov dibe çî mirov? Û herî dawî zûgotinokek min ê. Ev zûgotinoke wek min tê dubare bike. Heft elb kef, heft elb zift. Heft elb kef, heft elb zift. Saeta te xweştir. Heft elb heft heft elb kef, heft elb zift. Heft elb kelp, heft elb zif. Ez ê pirsekî bikim, pirsa min tê. Ji bajarê ku navê wan hatiye guhertin. Ji bajarê ku navê wan hatiye guhertin. Kîjan şaş hatiye nivîsandin? A. Dersim Tunceli B. Hewlêr Erbîl C. Dîlok Entep D. Semsûr Urfa. Urfa? Urfa. Erê. Tê nivîsandin. Belê. Saet xweş. Û zigot tiştanoka min heye. Jina bavê mirov dibe çî mirov? Û zigotinokek min heye. Veya wek min tê bêje mîna min zigotinok. Heft elb heft elb zift heft elb kef. Çilo çilo. Heft elb kef heft elb Heft elb kef. Heft ne zimanê te fêm nake. Heft elb kêf, heft elb zift. Heft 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 elb kêf û heft jî heft elb jî zift. Pirsa min tê. Hem masî pê tê girtin, hem jî tentene pê tê çêkirin. A teşî, B nik, C şiv, D tîrik. Nîk, şîv, teşî û tîrik. Tentene jî bê tê çêkirin û Şiqê xwe careke dî bêje. Belê. Hem masî pê tên girtin, hem jî tentene pê tê çêkirin. A teşî, B nîk, C şîv, D tîrik. Eva da got bê. Nîka. Eva ku pê çê dikin avê nizanin. Carê got ku çi nave gidîlê tane du singik. Ma kef teşî kef teşiya ma. Erê ew ew erê. Li gorî herêma jî tên guhertin. Erê li gorî zimanê me ew e. Erê saet xweş û zûgotino tiştanokek min heye. Jina bavê mirov dibe çî mirov? Û zûgotinok heye. Erê wê ya zehmet. Ya xerab ew e. Erê wê ne jî Yilmaz abi gerek et pirs kê. Ma nem di done mecbûr e xwe em her dik jî dernexin. Ya hûn ê mîna min bêjin. Erê wê mîna te bêjin ka bêje. Heft heft elb kef, heft elb zift. Heft elb kef, heft elb zibil. Na ne zibil. Nexwe? He, heft elb. Heft elb kelb. Ne elb, elb. Heft elb kef, heft elb zift. Heft hel heft heft. Di çîrokek zarokan de ya ku li Birca Belek keleha ku tê zîndankirin û bi porê xwe yî dirêj tê nasîn, bi porê xwe yî tê dirêj tê nasîn. A. Pollyanna B. Rapunzel C. Gretel D. Keçika Porsor. Rapunzel. Saet xweş û tiştanokek min heye. Jina bavê mirov dibe çî mirov? Tişta zûgotinokek min heye. Heft elb kef, heft elb zift. Tê mîna min bêje wek min. Heft elb kef, heft elb zift. Ew çi ye bêje weyne? Bêje heft elb kef, heft elb zift. Heft elb kef, heft elb kef zilf. Heft elb kef, heft elb zilf. Edê pirsa min tê. Medreseya Sor li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Medreseya Sor, A. Erzurum B. Mêrdîn C. Bitlîs D. Cizîrê. Wallah ben ji Kurdistan ku Cizîrê. Cizîrê. Saet xweş. Û tiştanokek min jî heye. Jina bavê mirov dibe çî mirov? Jina bavê mirov. Û herî dawî ji gotinokek min heye. Heft elb kef, heft elb zift. Dikarî bêje. Heft elb kef, heft elb zilf. Heft elb kef, heft elb zilf. Pirsa min tê. Pirsa min ev e. Tejikên mirîşkan çend rojan de ji hêkê dertên? A 14, B 21, C 25, D 28. 21. Belê, her bijî. Û tiştanokek min heye, jina bavê mirov dibe çî mirov? Û herî dawî zû gotinokek min heye, heft elb kef, heft elb zift. Tê veya mîna min bêje, heft elb kef, heft elb zift. Heft elb kêf, heft elb. Zift. Tenê bêje. Nikarim. Ez jî nikarim. Pirsa min tê. Di çîrokek zarokan de yan ku li Birca Belek keleha ku tê zîndan kirin û bi porê xwe yî dirêj tê nasîn. Bi porê xwe yî dirêj tê nasîn. Kîjan e? A. Pollyanna B. Rapunzel C. Gretel D. Keçika Porsor. Rapunzel. Çi? Rapunzel. Erê, saet xweş. Û tiştanokek min heye, jina bavê mirov dibe çî mirov? Dibe xwezîrê qaynana. Na xwezîrê me, xwezîrê me dibe xwezîrê. Jina bavê mirov dibe çî mirov? Jina bavê mirov dibe çî mirov? Mirov çi ye? Însan. Jina bavê însanekî dibe çi wî? Jina bavê însan. Dibe bavê yekî. Dibe bavê yekî. Dibe çi? Nizam gerek tu bibîze. Û zûgotinokek min heye, heft elb kef, heft elb zift. Tê vêya wek min bêje, mîna min. Heft elb kef, heft elb zift. Heft heb zef, heft heb kef. Heft elb zift. Heb zeft zift. Pirsa min tê. Ji bajarê ku navê wan hatiye guhertin kîjan şaş hatiye nivîsandin? A. Dersim Tunceli B. Hewlêr Erbîl C. Dîlok Antep D. Semsûr Urfa. Semsûr Urfa. Saet xweş û tiştanoka min tê. Jina bavê mirov dibe çî mirov? Jina bavê mirov. Deqekê min piçkî bifikirin. Jina bavê mirov dibe çi ez? Jina bavê mirov. Jina bavê bavê mirov. Û herî dawî zûgotinokek min heye. Heft elb kef, heft elb zift. Heft elb kef, heft heb zift. Heft heb kef, heft heb zift. Jina bavê mirov dibe çî mirov? Jina bavê mirov dibe çî mirov? Jina bavê mirov dibe pîrka mirov û çi bide? Jina bavê mirov. Bavê mirov ca merû diya merû diya merû erê erê. Malî ava. Bircamo. Belê saet xweş. Spas malî ava. Vê ca mero. Kerem ke spas malî ava. Ev xelata me ji bo te. Tevlî bername me bû spas. Vê diyayekî. Ciyayekî. Rast. Kerem ke malî ava. Ca meroyê. Belê saet xweş. Kerem ke malî ava. Spas. Spas xweş can. Spas. Divê ca merev. Belê spas. Kerem ke malî ava. Diyayekî ya. Diyayekî ya. A rast e. Kerem ke spas malî ava. Na bavê min o. Annesi oluyor ne olacak? Diya min e. Dayı de. Spas malî ava. Diya te. Erê saet xweş. Kerem ke malî ava. Saet. Teşekkür. Spas. Sağ ol. Jina bavê mirov dibe diyayekî. Erê spas. Kerem ke spas xweş. Spas xweş. Vê merevî? Na merevî. Vê cayê. Dibe cawî. Saet xweş. Ji bo te. Malî ava. Spas. Jina înekê dibe diya min. Her bijî saet xweş. Belê temaşevanên hêja vê heftê jî me tiştanokê xwe pirsîn, me bersivê xwe stendin. Em hatin dawiya bernama xwe, bimînin xêr û xweşiyê di dem baş.